Piraniya êrîşên ku li ser Herêma Kurdistanê têne kirin ji aliyê grûpên ku di bin navê Berxwedana Îslamî li Iraqê de tê naskirin têne encamdan ku piştî rawestandina çalakiyên xwe di 24 ê Mijdara 2024 an de ji 28 ê Sibata îsal ve piştî êrîşên Amerîka û Îsraîlê li ser Îranê cardin dest bi operasyonê xwe kir, ragihand ku cardin ew dest bi çalakî û operasyonê xwe dike. Li gorî daxuyaniyê rojane ya van grûpan ji 28 ê Sibatê heta 8 ê Adarê yanî heta îro wan berpirsayetiya xwe di ber 197 êrîşan ragihandiye. Di wan êrîşan de ku li navxwe û dervî Iraqê hatine encamdan bi dehan dron û mûşek hatine bikaranîn. Armancên serekî yên van êrîşan Herêma Kurdistanê bû bêguman, her wiha bingeha Victoria ya li Bexdayê û hejmareke welatên din yê navçeyê. Hinek ji wan grûpên ku bi awayekî rasterast berpirsayetiya êrîşên li ser Herêma Kurdistanê girtiye ser milê xwe ev grûp in, Seraya Ewliya Eddem herî zêde êrîşan li ser Herêma Kurdistanê dike, Eshab el Kehf û her wiha Rîcal Bi's Şedîd ev sê grûp in ku di nava vê muqawemeyê de ye êrîşan li ser Herêma Kurdistanê digirin stûyê xwe. Em behsa van êrîşan bikin di heyama van neh rojan de ka bi giştî çend êrîş bûn ku bi awayekî fermî ji aliyê vê grûpê berpirsayetiya xwe di ber de ragihandiye. Ji 28 ê Sibatê heta 8 ê Adarê heta îro 197 êrîş in. Bi vî awayî di 28 ê Sibatê de ku yekem roja şer bû 16 êrîş hatine pêkanîn. Di yekê Adarê de Muqawemeya Îslamî berpirsayetiya xwe di ber 23 êrîşa de ragihandiye. Di roja pey wê re berpirsayetiya xwe di ber 28 êrîşan ragihandiye. Di roja sisê Adarê de 27 êrîş bûn ku piraniya wan li sînorê parêzgeha Hewlêrê bûne. Di roja çarê Adarê de hejmara herî zêde ya êrîşan pêk anîne ku 29 êrîş bûne. Her wiha di roja pey wê re di pêncê Adarê de grûpa bi navê Muqawemeya Îslamî li Iraqê berpirsayetiya xwe di ber 27 êrîşan de ragihandiye. Di şeşê Adarê de berpirsayetiya xwe di ber 23 êrîşan de ragihandiye û di heftê Adarê yanî ji duhî ve heta roja me ya îro yanî 24 demijmêran de berpirsayetiya xwe di ber 24 êrîşan de encam daye. Ne tenê ev heman grûp gefan dixwe, dibêje ku ew ê di van êrîşên xwe de li ser berjewendiyên Amerîka, baregehên wê û hemû berjewendiyê wê berdewam be. Me dît ku li Herêma Kurdistanê ne tenê Firokxaneya Navdewletî ya Hewlêrê û Konsulxaneya Amerîka tê armancgirtin, bi heman awayî Hotêl jî li Hewlêrê û li Silêmaniyê hatine armancgirtin. Piraniya êrîşan ji aliyê sîstema bergiriya esmanî ve hatine têkişkandin lê perçeyên wan mûşek û dronan li navçeyên cuda dikeve. Şevê din li Hewlêrê karmendekî esayîşa firokxaneyê bi navê Welat ji ber van êrîşan jiyana xwe ji dest daye.